ولاتên Îslamê mesele û îhtilafên di navbera xwe de mezin kirin û di navbera wan de bû pirsgirêk. Di gel hişyariya kelama qadîm hêzên xwe li dijî hevdî bi kar anîn û zehîf ketin. Xaçperestan ev yek ji xwe re wek firsend dîtin, bi milyonan Müslüman bi hovane û weşiyane qetil kirin. Di kuçe û kolanên Qusê de çirik bi çirik xwîna Müslümanan herikî. Qusa pîroz ev 87 sal li benda hesreta huzurê ye. Mescida Aqsaya ku qibleya ewla Müslümanan e û Cenabê Pêxemberê me ji vê derê derket mîracê, li Qusa pîroz 87 salan dengê azana şerîf li vê derê hat birîn û şopên Îslamê hatin wendakirin. Bi salan ne Kenya xew neket çavî wî. Selahattinê Eyyûbî li bajarê Tikrîta ku di navbera Baxda û Musulê de ye, di sala 1137 de hat dünyayê. Zaroktî û xortaniya xwe li Baxda û Şamê derbas kir. Perwerdehiyek baş girt. Di sala 1174 de bi wefata Nûreddîn Zengîn ve di nav dewletê de pevçûnên saltanatê dest pê kir. Di wê li dijî xaçperestan şer bikirana lê bi hevdû ketibûn. Selahattin sefera xwe ya ewil di tarîxa 14 mijdar û nehê qanûna sala 1177 de rast kir. Bi vê awayê Qusa pîroz nêzê azadiyê bûbû. Weta tarîxê dudiyê cotmeya sala 1187 nîşan dida. Selahattinê Eyyûbî Qusa şerîf ji destê xaçperestan xelas kiribû. Piştî fethê karê ewil wiha bû. Xaça ku li ser Qubbetü Sahrayê cî digir jê hat kirin û piştî 87 salan li bajêr cara ewil azana şerîf hat xwendin. Qusa pîroz piştî vê tarîxê 8 qernên din dibin hukmraniya Müslümanan de ma.